Piştî Partiya Demokrata Kurdistanê Tirkiyeyê PDKT, Komeleya Tevgera Ciwanên Kurdistanê jî di têkoşîna ji bo navê Kurdistanê de bi ser ket. Walîtiya Amedê ku berê navê Komeleyê ji ber Kurdistanê qedexe kiribû, piştî 2 salan biryar da ku Komele dikare navê Kurdistanê bikarbîne. Tenê qebûlkirina navê Kurdistanê, pirsa Kurd û Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê nayê çareserkirin. Ev ya pêngavek e, bes ev biryara tişkî wê mühîm heye ku dewleteke 8 sal hebûna Kurda jî qedexe dikir, hebûna Kurda jî qebûl nedikir. Îro qebûlkirina navê Kurdistanê destkeftiyeke bo Kurda. Ez hevîdarim ew saziyên ku li ser navê Kurda xebatê dikin. Ji îro pê ve navê Kurdistanê bînin pêşiya saziyê xwe, ev destkeftiya me hemiye ye. Li gor benda duda jî Biryara Walîtiya Amedê ji bo rêveberên Komeleyê jî biryarekî erênî ye. Rêveberê Komeleyê dibêjin ev biryar ji bo saziyên din jî dêbibe mînakekî berbiçav. çar komaleyê me îdin jî hene li Qoserê, li Sêrtê, li Cizîra Botan û li Silopî. Niha em ê pêşiyê navê wan her çar komaleyê xwe jî biguherin û em hêvîdarin yanî hemû saziyên ku li ser navê Kurda xebatê dikin tê dikoşin navê Kurdistanê bikarbînin çünkü êdî emsaleke ye. Komeleya Tevgera Ciwanên Kurdistanê di sala 2013 de li Amedê hatibû avakirin. Ji ber navê Kurdistanê li ser daxwaza Wezareta Karên Hundir a Tirkiyeyê, dozgeriya Amedê jî derbarê avakarên Komeleyê de lêpirsîn dabû destpêkirin. Piştî Ciwanên Kurdistanê karsaz û hukuknas jî dixwazin qedexeya li ser navê Komeleya wan bê rakirin û navê Kurdistanê bê qebûl kirin. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.